Sosyal medya de bara xwe bidêne ku demekî de dê ve gelek cara dengê ne azadiya ra derbirîne heye, dengê nexwendina li ser wê çend heye ve ku kesan tometbar û ev babet tenê dine vedîtin. Hişyarî wan bêjin rewşenbîriya asayîşa netewî ev rike toret komalatî de çi az de te vedîtin. We dîsan çawa dişên hişyarî û rewşenbîriyeka durist bê te vexwendin. Taybetî sosyal medyayê bara xwe bidêne ku fakterekê serekî vedîtina van babetan dê te dîtin. Belê. Di biyavê azadiya raderbirînê de, di biyavê babetên diniyet ewlehî de. Giring e yasa rol bigêre, baş e. Ya bi yasa û rêsan dişên sansorkirina her gef û metirsiyekê bike û ji derê wê çi be, sosyal mîda be, kesan bin di nava sosyalê de yan bijin mezintir behs bikin grûp bin, partiyên siyasî bin heta ku dimayekî. Bi yasa û rêsaya Bijin yasayên sizayî em em dişên lê bizivirne ve û dîsan gereke ferhenga raderbirînê, azadiya raderbirînê erka mîdyayê ye, erka rêkxirawên civakê sivêl e. Durist distûr û yasayên ku hene bo nimûne li ser astê Iraqê ev rike distûrê amadekirî yê Başûrê Kurdistanê bi mixabinî ve û em vêrê jî diêxin ber rexneyê. Herêma Kurdistanê gereke distûrê xwe bijin Bixe ber referandomê, razîbûn li ser bê kirin, ew distûre bibe darêja hemû badekên siyasî, aborî, leşkerî, bijin komelatî bo pêşxistina statoyê Başûrê Kurdistanê û bar û qonaxên gelek baştir ê. Û dîsan ev ev bijin enarşîzme, ev berelayiya hebe gereke bihê bi yasa û rêsan dîsa lê dizivirim. Ku bihê. Pêşiya yasa û rêsa biya ve rewşenbîrî çend rolê xwe heye? Bêjim yanî ferhenga rewşenbîrî ji mîdyayê, ji rêkxirawên civakê sivîl, ji xêzanê dest pê bike, ji ji neşiyane vê pê. Bi bara min ca bêjin rewşenbîriya sosyal mîdyayê bo bikarhênerê Başûrê Kurdistanê tiştek sererayê wê yekê yanî nebûye nûê ji ber ku em bawer in heft sal pênc sal derbas kirîne. Gerekî em bizanin tendurist bi kar bînin baş e. Gerekî em nebin gef û metirsî bo ser kesekê heta ku bibin gef û metirsî bo ser partek siyasî heta ku bibin gef û metirsî bo ser asayîşa xwe ya neteweyî. Zor zor spas dikim birêz Saman Omer. Şarezayê Asayîşa Netewî her dîsan jî vekûler di Asayîşa Netewî de her west xwendinê di xwendina Asayîşa Netewî de mamostayê zankoyê jî digel me dabû. Zor spas dikim. Şev baş, spas. Jiyan baş.